Alozuya ku ev çend rojin di Başûrê Kurdistanê berdewam dike, partiyên siyasî yên li Bakurê Kurdistanê jî dixe nava metirsiyan. Li gorî rêveberên hin partiyan, eleqeya van xwepêşandanan ji aboriyê zêdetir bi projeyên hin welatên dagirker ên Kurdistanê ve girêdayî ye. Dijminên gelê Kurdistanê bi sê Daişa îro şerek dewleta başûr dikin. Daişek ya çekdarê ji wan mirovên hovane pêk hatiye. Daişek Baxda bi xwe ye bi qeyrana aborî, bi Daişa aborî dixwaze Kurdistanê pûç bike têk bibe. Daişek jî heye ku bi planên siyasî, stratejîk, dîplomasî dixwaz dewleta başûr têk bide. Li gorî rêveberên partiyên sosyalîst jî sedema ve qeyranê serokatî ye û ev pirsgirêk jî encexh dikare bi referandumê çareser bibe. Piştviya da siyasi kriz heye. Ev siyasi kriz dema ku çareser be ez bawerim ew aborîze ev ê çareser be. Pêwîst e ku Kurd aqilkî hevbeş siyasetekî rewa û demokratîk nav xwe de bikar bînin. Li gorî hin fraksiyonan jî li pişt van xwepêşandan û şewitandina baregehên PDK têkbirina daxwaza serxwebûna Kurdistanê heye. Ew aloziyan bawerim xizmeta pêşveçûyînê Kurdistanê nake, xizmeta dijminê milletê Kurd û xizmeta dijminên ew kesan ku Kurdistanekî serbixwe lê herêmê Kurdistan naxwazin. Partiyo fraksiyonên li Bakurê Kurdistanê bang dikin ku hemû aliyên li Başûrê Kurdistanê di zûtirîn demê de li hev bên û pirsgirêkên xwe bi diyalogê çareser bikin. Piraniya partiyên li Bakurê Kurdistanê Federasyona Başûr ji xwe re wekî model digirin. Ji ber vê yekê jî bang dikin. Xeyalên me yên serxwebûnê têk nebin û ji bo berjewendiyên Kurdistanê bibin yek deng. Gönül Morkoç, Rudaw, Amet.